Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî gudriya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşewana gelî xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin. Gelî temaşevana weşana me ya zindî beriya niha qut qut bû me ji nû de dest pê kir. Telefon sincirî me girt û me careke dî me vekir înşallah wê vê neqlê pirsgirêk dernekeve. Gelî temaşevana hûn tev de bi xêr hatin. Van hevalê got silav li me dana. Selam dana min ji wan re dibêjin. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa me got bingehê dînê İslamê yanî asas û temelê dînê İslamê didona. Yek jê Quran ya didoa sunnet. Quran û sunnet. Yanî İslam Dînê Îslamê, qanûna Allah Teala li ser va her du bingeha ava ye, li ser Quran û Sunnetê. Ne Quran bê Sunnetê dibe, ne Sunnet bê Quranê dibe. Quran û Hedîs hevdu timam dikin. Hedîs tefsîra Quranê ye. Sunneta Pêxember ye, yanî kirinê wî tefsîr û şîroveya Quranê ye. Heger em bixwazin di şopa Quranê de herin, divê ku em pêxember nas bikin. Fêm bû? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Rahmet. Nasılsın abi? Sağ olun, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin. Şükür valla. Memleket nere? Memleket Mardin. Sen nere? Konya. Ha, Konya, ahlen ve sahlen. Evet. Ya ne iş yapıyorsun? Mardin merkez mi? E? Ben çiftçiyim. Sen çiftçi. İyi. Çiftçiyim ben. Sen ne iş yapıyorsun? Ben e, gördüğün gibi ben TikTok'a dini sohbet ediyorum. TikTok'ta ben dini sohbet ediyorum. Ben imamım. Ha, Fakat imamlık yapmıyorum. ha, İmamım fakat imamım maşallah. resmi imam. Yani hiçbir yere bağlantılı bir imam değilim. Sadece Allah'a ve Resulüne bağlı bir imamım. Allah ve Resulünden ne öğrenmişsem ben onu TikTok'ta ve her alanda gücüm yettiği kadar dile getiriyorum. Allah'ın güç verdiği, verdiği kadarıyla. Öyle öyle. Sen Mardin'e geldim, Urfa'ya geldim, Kızıltepe'ye geldim. Çok iyi yerler, çok gezdim oralar, çok güzel yerler. Arkadaşlarım var Mardin'de. Buyurun seni sormak istediği sorular var mı? Hocam Mugo, seni sormak istediği sorular var mı? sormak istediğim sorular var mı? Yok ya. Ben kendimi ve Allah'ı biliyorum. Gerek yok. Senin dini soru yok mu? Yok hocam ya. Ben kendimi şükür biliyorum. Her şeyi de biliyorum. Gerek yok. E ben sana bir soru sora bilir miyim? E, kelime-i şehadeti. Bize kelime-i şehadeti söyler misin? Kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet. Hocam niye böyle? Ben hani oradan bakınca çocuk gibi mi görüyorum şöyle hani 7 yaşında. Hani Bu soru sadece çocuklara mı soruluyor? hani bak Yani sadece çocukların mı söylemesi gereken bir kelime-i şehadettir? Yani hayır. Ne mana hiçbir ne bileyim hocam. Ben, yani sen bilmiyorsun, seni sınav ediyorum, seni imtihan ediyorum manası değil. Sadece ya ben sakalımdan utanıyorum da. ya hele bir söyle. Vallahi sakalımdan utandım. Bu soruyu sormak vallahi utandım. Ben neyse ben kapatıyorum bak vallahi çocuk gibi ya neyse. Var mı benden isteğin? Ya hele bir kelime-i şehadeti bize söyle ya. Manasını da öğrenelim. Manasını bilelim. Manasını beraber tekrarlayalım. Hoca tamam hocasın ya sen söyle hocam. Söyle bir hadi biz duyalım. Tamam, ben bilmiyorum ben daha küçüğüm bak. Ben daha 5 yaşındayım. Bak eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Manası nedir? Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Peki ilah nedir sana soruyorum. Hani diyoruz Allah'tan başka hak ilah yoktur. Peki ilah nedir? Sana soruyorum. Bize söyleyebilir misin? Ha, kurban oldum hocam. Hocam Hey, bak ben var ya ben fazla hani girmeyelim bu konulara ya. Ben neden girmeyelim? nasıl diyeyim ben sana? Tamam, dinle ben sana söylerim. Dinle ben sana. Bak ilahın manasını sana söylerim. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ne demek? İlah demek emir ve yasaklarına itaat edilen kişi demek. Yani sen kimin emir ve yasaklarına itaat edersen, kimin kanun ve yasalarına boyun eğersen Tamam hocam. onu kendine ilah etmiş olursun. Biz Allah'tan başka kimse ilah Bir kabul şey sorayım. yani yasama yetkisini, kanun koyma yetkisini, bize emir ve yasak verme yetkisini sadece Allah'a tanıyoruz. Allah'ın dışında kimseye bu hakkı tanımıyoruz. Her kim bu hakkı kendinde görürse biz o sahte ilahı red ve inkar ediyoruz. Manası budur. Hocam bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Biz şimdi aleme gidiyoruz, pavyona gidiyoruz akşamlar. Bizim buralarda meşhur. Akşamları yiyip içiyoruz alkol malkol. Günah mıdır? Ya Hatunlarla. bir Müslüman bir Müslümanın yapmaması gereken bir hatadır. Büyük bir günahtır. Yani Müslümanın içki içmesi, Müslümanın kadın erkek iç içe olması, hele hele çıplak şeklinde o pavyonlarda, o diskotelerde, o plajlarda bu zinadır. Zinaya yaklaşmadır, zinaya bulaşmadır. Bu haramdır, günahtır. Tövbe et. Allah'ın mağfireti çoktur. Ben Bak, sana bir şey soracağım. Bak tövbe edersen, pişman olursan Allahu Teala seni affeder. O kötülüklerden, o iç Hocam ondan çıplaklardan bak hocam diyorum. uzak dur. O alemlerde %90 bütün hocalar, imamlar var. Ben de ona ayıkamadım. Bütün nerede imamlar, nerede böyle şeyler onları görüyoruz. Bakın. O Ne bahsettik, ayak bunlar? o bak bahsettik. Onlar imam olamaz. Onlar imam değildir. Onlar da senin gibi Ben çok gördüm öyle imamları. yok. İmam, gerçek imam olan pavyona, içkiye, kumara, zinaya yaklaşmaz. Eğer orada varsa Bizden hızlı. sadece Günaydın Elif abla. imamdır. Sadece o da normal senin gibi bir insandır. İmam olamaz o. O da normal senin gibi bir insandır. Hocam canın sağ olsun ya. Neyse boş ver. Herkesin dini kendine, herkesin günahı kendine doğru mu? Benden isteğin arzın var mı? Ben fazla bu konulara girmem çünkü Hayır. bir aydır içiyorum ben. Yanlış. Yanlış bir şey. Herkesin günahı onadır. Eğer ben bir günah görsem müdahale etmez. Günaydın. Sen bir günah görsen müdahale etmesen sen de o günaha ortaksın. Sen de o ateşte yanacaksın. Yani sen günah işliyor. Niye edeceğiz hocam? Sana soruyorum. Bak diyelim ki sen günah işledin. Senin günah bana Sen, ne işlerse ya? Ne yapayım işlerse günah işlerse? ben Ne ses yapayım hocam? alsam, Ben bana ne? karşılarsam ben de o günahına müşterek oluyorum. Ortak oluyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki her kim bir kötülük gördüğü zaman yani Allah'a bir suç işlendiğini gördüğü zaman ona eliyle müdahale etsin. Eliyle gücü yetmiyorsa diliyle müdahale etsin. Dil ile de gücü yetmiyorsa kalben ondan nefret etsin ve o ortamdan ayrılsın. Diyelim ki sen bir günah işledin. İlk önce ben de seni gördüm. Elimle sana müdahale etmem gerekir. Buna gücüm yetmiyor. O zaman seni dil ile uyarmak mecburiyetindeyim. Seni dil ile uyarmazsam ben de senin o günahına ortakım. Eğer dil ile de gücüm yetmezse kalben senden nefret etmeliyim ve oradan ayrılmalıyım. Eğer ayrılmazsam seninle hala arkadaşlık edersem ben de senin o günahına ortakım. Anladın? Anladım. Tamam. Senin dediklerini yapayım tamam. Tövbe et. Tövbe et. Allahu Teala seni o günahlarını affeder. Bir daha o kötülüklere, o zinaya yaklaşma, o içki. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. İçki içen, alkol kullanan bütün kötülükleri yapmaya elverişlidir, müsaittir. Te fehm kir? Anladım hocam. Haydi Allah rahatlık versin. Allah'a emanetsin hocam. Tamam. Kendine iyi bak. Benim. Tamam hocam sen devam et böyle. Belê, meze gelî temaşevana. Ha wilo dina millet de heye, yahu dibe her kes gunehê wî ji wî rê ye, yahu ne wilo ya. Te gunehe kir, ew gunehê te ji xwe ji te re ya. Lê gava ez bimênime bêdeng, ez ji wî gunehê te re bêdeng bimênim, ez jî şirîkê wî gunehî ma. Ma ana tu di nava komek însan de bê, yek rabê bêhneke pîs li wê derê bela bikê, çopekê, qirêjekê, çepalîkê bênê, ma ne ew bi tenê jê re hesiz dibê, ew însanê derdorê, ew jî pê re hesiz dibe. Di nava komek însan de ez rajima bombekê, ez ez bi wê bombeyê bileyîzim, gava ew bombe teqiya, peqiya, wê ne bi min tenê de bipeqê. Wê ne zerarê bidê min tenê, wê zerarê bidê we hemûa. Em ê di gemîkê de bin. Em ê di gemîkê de bin. Yek wê gemiyê qul bike, ne ew îns, mesela min gemî qul kir, av kişand, ne ez bi tenê ez ê di wê gemiyê de xerq bikim. Ew ê ku di wê gemiyê de hemû ne wê bin av bibin, wê tê de bifetisin û bixeniqin. Divê ku em mudaxele bikin. Pêxember aleyhî selatu weselam Dibêje her kî ji we gunehek, xirabîkek dît, dibê bila bi destê xwe mudaxele bike. Wextê ku bi destê xwe nikaribê bi zimanê xwe, bi zimanê xwe jî nikaribê bi qelben dibê ku jê aciz bê nefret bike. Gava qelben jî neke, qelben jî bike bi îmana zeîf a. Hevalê Mûsa tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Çawan î heval? Başım çawa? Canê te sax bê. Hevalê tu li benzilikê tu li petrolê. Ha. Erê de baş e ka pirsê te hene pirsê te siwalê te hebin kerem ke pirsê xwe bike. Faruk abi bêje abi. Ê? Faruk Faruk. Ê de bila bêje. Biz bera were çû mazur bide. Ê de ka Dina xwe niha bi xatirê wa. De heke hûn ê pirsê xwe bikin kerem kin nexwazê bigirin belkî hineke dî werin. Erê. Meze gelî temaşevana. Rabbê alemê dibê xwe muhafaza bikin. Wetequ fitneten la tusibenne zalemu minkum xasseten. Xwe biparêzin, xwe muhafaza bikin ji ezabekî wilo gava ew ezab hat wê ne bi serê ê gunehkarê we bi tenê de werê. Ê ku ji wî gunî re mane bêdeng A wê ew bela û mosîbet û ezab wê bi ser wa de jî werê. Belê, hevalê Bextiyar, kerem ka, xêr hatî. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ka tu bi xêr hatî. Dengê te kêm e, dengê te hindik tê. Min got baş im, dengê te kêm e. Baş im, canê te sax be, Xwedê ji razî be, hûn çawa in? Baş im. Tu ji ku direyî? Min got tu ji ku deyî? Baş e. Canê te sax be. Sesim geliyor mu hocam? Belê dengê te hat. Hocam nasılsın hocam? İyisin inşallah. Sesim geliyor mu sana? Valla deng hindik e, deng kêm e. Mezena gelî temaşevana. Divê wextê ku ew ezab hat wê ne bi serê ê ku ew guneh ew zulm kirin wê ne bi serê wa tenê de werê. Weke wextê ku agir bi daristanê dikevê dara dara hişk bi tenê naşewitê ya tir jî pê re dişewitê. Ez ê bêjim ez Iraqê venaxwim. Lê hevalê min e Iraq vexwar hene ez bi wan re hevaltiyê dikim. Ez ji wan re tiştekî nabêjim. Ez faîzê emel nakim lê hevalê min ê faîzxwer hene ez bi wan re radimim rûdinim û qet tiştekî ji wan re nabêjim û ji wan nefret nakim. Ez bi qumarê naleyzim lê hevalê min e qumarbaz hene bi qumarê emel dikin ez bi wan re radibim rûdinim û ne xema min e. Û ez wa hişyar nakim û tiştekî ji wan re nabêjim. Ez jî şirîkê wî gunehê wan ma. Ez zinayê nakim lê hevalên min e zinakar hene ez li civata wan rûdinim û behsa zina xwe dikin û ez jî bi wan dikenim û guh li wan pehn dikim. Ez jî şirîkê wê zinaya wan ma. Yek heye zulmê dike lê ez zulmê nakim. Ew ji zulma wî re dihesênim ez jî şirîkê wî gunehî me. Gava Xwedê Teala ezab şiyand wê bi serê me hemû de bişênê. Selam aleyküm. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatin. Xalê Seyda kat çay. Başin canê te sax bin hûn çawan û başin. Baş mama got baş be. Başin hûn ji ku dê ne hûn ji Batmanê ne. Ez Xelîlî me. Wey ser çava ku dira niha tu li Xelîla dimênî. An tu mala te li Batmanê ya. Na wala em Batmanê dimêne. Ha Xelîla hatiye key? Tu ji kîjan bavkî? Em ji mala Mîrzê ne. Mala Mîrzê hûn ji mala Mazo ne? Ha. Ê? Erê. Baş e ser çava ehlen ve sehlen. Ser çav neyêşin. Erê erê. Ser çavê kaydî pirsê we hene navê te çi ye heval? Navê min Harûn e. Harûn ser çavan e ehlen ve sehlen. Baş e min got hûn Harûn hûn min dişopênin. Min got hûn min dişopênin. Ser çav neyêşin. Erê erê xalê Seyda. Carê min bişopênin û vîdeoyê min ji hevalê xwe re bişênin û taqîbatê û şopanên min bikin tamam. Tamam xalê Seyda em dikin. Harûn pirsê te hene? Xalo. Min got pirsê te hene? Na. Na. Ka na xwe ez ê pirsina ji te kim, ez pirsina ji te bikim. Ka bikim. Erê erê. Kelîma şehadetê dikarê ji me re bêje, kelîma şehadetê. Erê. Ka bêje xêra xwe. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Aferin, aferin ji te re Harûn. Neka êdî mana wê jî dikarê ji me re bêje, mana wê. Ez kurmancî nizanim bêjim, Tirkî bêjim çê dibe? Salih Seyda, Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bi kurmanciya wê eynî tiştî ka bêje, ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Tamam, ez bawer dikim ku ji Allah pê ve îlah nînin. Mana îlah çi ye? Yê ku qanûn û nîzama deynê, yê ku anayasa çêkê, yê ku emr û fermana bikê. Yanî heqê îlahtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah tenê re ye. Yanî ji Allah pê ve em kesî nakine îlahê xwe. Yanî ji Allah pê ve em anayasa ti beşerî, Anayasa ti dewletê ya ti serokî ya ti mezinî em qebûl nakin. Em ê anayasa Allah Teala, qanûna Allah Teala, şerîeta wî vê Quran û sunnetê em ê qebûl bikin û ji wê pê ve ti kesî dî em qebûl nakin. Rast e xalê Seyda. Belê. Ji hevalê te re jî merheba. Tiştek wê tu dibêjî heye? Ê? Merhaba. Ev jî kuramê min e. Ê baş e ser çavan e ehlen we sehlen. Ê de baş e. Ê de naxwe xatirê Tiştekî got tu dibêjî heye xalê Seyda. Oxur bê ji we re. Xwedê rehetiyê bidê. Ser çava emanetî Xwedê be. Belê Xwedê ji te razî be. Belê gelî temaşevanan. Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîseke xwe de dibêje, Dibê her kî di Îslamê de şopeke xweşik, rêke qenc û baş ku Rebbê alemê jê razî, rêke qenc û xêrê veke, ji xwe xêra wî jê rê ye. Û xêra çiqa ê ku di wê rê de, di wê şopê de bimeşe, Xêra wan jî ji wî re ye û bê ku xêra wan kêm bibe. Yanî te li vî gundî li vî bajarî te exlaq û tebîetek û urf û adeteke li gorî îslamê te tiştekî qenc û baş kir û miletê vî gundî vî bajarî bi çav te kir. Miletê vî bajarî bi çav te kir di wê qenciyê de. Ji xwe xêra wê ji te re ye û xêra ê ku pê emel dikin tu jî şirîkê xêra wan î bê ku xêra wan kêm bibe. Mesela te ez elman me dest li mêjê. Te ez elman dim li mêjê. Ji xwe tu pê xudan xêr dibê. Çi qayîdî elmêj bikim tu dibê şirîkê wê xêra min jî û ji xêra min kêm nabê. Deydî eynî ziddê vê jî heye. Kî go rêke pîs, rêke heram, rêke guneh, tiştekî ku Rebbê alemê îslam jê aciz yekî wilo bike, ji xwe gunehê wî jê re ya û çiqa ê ku di wê rêya pîs de bimeşin ew jî dibine şirîkê gunehê wî. Mesela li vî welatê me ez ê bêjim filan tişta guneh tune ye. Mesela rûtbûn û tazîbûn li welatê me heta niha nebû. Kê ewil ev rûtbûn anî vî welatê me, vî gundê me? Ez ê bêjim filan kes rûtbûn anî. Ji xwe gunehê wê ji wî re ye û çi qayîdê ku çav lê bike xwe rût û tazî kir, Ew jî şirîkê gunhê wa ye û ji gunhê wa kêm nabe. Mesela li vî li vî gundê me qumar tune bû. Mîsal ev xortê vî gundî, zilamê vî gundî bi qumarê nedileyîstin. Ewil min qumar anî vê dirê. Min qumar anî vî gundî. Gunhê wê ji min e ya û çiqa êdî ji vir pê de ê got qumarê bileyîzin ez şirîkê wî gunhê wa me jî. Fêm bû? Heval, Kerem ke tu bi xêr hatî. Erkan bê Seyda tu çawanî başî? Başî canê Ustadê hûn çawan û başin inşallah. Baş e Xwedê ji te razî be Xwedê muhafizê te be inşallah. Xwedê ji te razî be. Tu ji ku de yî? Ez ji Cizîrê me Seyda. Çavê min ehlen we sehlen. Seyda pirsiyarek ya me heye. Belê kerem ke pirsiyara xwe bike. Seyda madem ki tu melayî çi îşê te vê TikTokê de heye? Erê wallah pirsa te zaf xweş e. Wekî ku ez mala ma çi îşê te li vê TikTokê heye? Pirsa te baş e, keyfa min zaf ji vê pirsê re hat. Ez ji vê pirsê aciz nabim. Ez bi vê pirsê kêfxweş Ne ez ji ber wê dibêjim Seyda yanê gora wê. Aha. Yanî çima tu vê pirsê dikî? Yanî ji bo çi? Ma ne tê dibînî îşê min çi ye? Nêzana ez vir de çi? Tiştê li vê TikTokê de heyî ti derî nîne. Aha. Yanî pîsîtî hemû di vê TikTokê de. Heramî, zina, bêheyayî hemû di TikTokê de heye. Ê wekî got ev TikTok pîs e. Ê çi îşê te li vir heye? Çi îşê milyon însana li vê dirê heye? Ne îşê te ne bi îşê me jî nîne. Na min got ma milyon însan pîsîtî ji wan re pîs ji wa tenê re yanî ji wan re ne pîs e ji min tenê re pîs e. Mêzine ê min ez tê me vê dirê ez. Ez nabêjim ji te re pîs e. Ez nabêjim ji te re pîs e. Ez waza dikim. Mêzine ana ev av genî bê ava genî. Ez ev av xira bûye, genî bûye. Ez jî vexwim, yê mala jî vexwê jê re zerar e û tu jî vexwê ji te re zerar e. Kî vexwê? Nanekî efnikî, nanekî kefnikî, nanekî ku xira bûbê, xwarineke ku efnik girtibê. Ne xeberê te ye Seyda. Xwarina ku efnik girtibê, nanê ku kufnikî bûbê, Tu jî bixwê ji te re zerar e, ez jî bixwim ji min re zerar e, ne wilo? Aha! Wekî ku ev TikTok win dibêjin a pîs a, wilo jî ye, rast e pîs a. Ew pîsîtî ji min re jî guneh e zerar e û ji we re jî guneh e zerar e. Lê belê ez tême vê dirê, ez ne weke we Got ez weşanê pîs û fehş û çepel bikim. Ez tême vê dirê hedîsên pêxember dibêjim û Qur'ana Xwedê Teala, kîtaba Xwedê û hedîsê pêxember ez dibêjim. Dera ku însan lê bin ez mecbûr im li wê derê Îslamê bêjim. Însan li ku derê bin divê ku mo herî Îslamê li wir bêjê. Ana tu teplecî, Ez ê bêjim tu esnaf î. Belediye dibêje li filan soqaqê, li filan cade bazar e. Tê tepla xwe, ereba xwe, tê malê xwe bibê li wê bazarê bifiroşê. Dera ku însan lê tune ye tê herê soqaqeke dûrî bajêr tê li wê dê malê xwe firoşê an tê herê nava bazarê. Nava dera ku însan lê ne. Ê de êdî ana milet li ku dirê ye? Misade bike milet li ku dirê ye? Millet li ku dirê ya? Dunya alem ne TikTokê de ya, TikTok. Ha, dunya alem di TikTokê de ya. Ê go mala weke min ne TikTokê. Mala weke min, malayê weke min newle TikTokê. Ew meydana TikTokê hemû wê bi hêviya wa pîsava, wa çepela, wa bêedeb û bêheya. Wa pîrekê rût û tazî, wa zilamê bêedeb û bêheya, wa zilamê ku xwe weke pîreka dikin, wa pîrekê ku xwe weke zilama dikin, meydan wê mênê ji wan e. Ê ez mecbûr im werim bi wê pîsîkê re mucadeleyê bikim. Ez mecbûr im werim bi wê heramiyê re, bi wê fehşatiyê re ez mucadeleyê bikim. Îşê min ev e û ez İslamê bêjim. Te fêm kir? Seyda TikTok vediye hetê niha mizgeft hatine girtin. Ti kes naçe mizgefta. Yaw ê ha ha. Got hatana mizgefta me yê çûbana li mizgeftê İslam ji wan re gotibana. Ê dunya alem di vir de ye. Ez her me mizgeftê kalo ez her me mizgeftê ez her me camiyê do sê zilamê ixtiyar ixtiyar ê 60-70 salî. Bêdê boçe wa bêje werin mizgeftê werin mizgeftê. Ez werim TikTokê de ana bi hezara însan bi milyona însan li me guhdarî dikin. Yani ez her me camiyê du ixtiyar du ixtiyarê kal û pîr emeklî al wê dirine kal. Ew ber mirin ne. Êna xwe divê ku em İslamê li em ji bêjin. Gele hatine li vê dê, gele hatine milê min, bêje ev mela virker e. Ev mela virker e dibêjit. Guhê xwe nedin wî. Kardeşim madem kî virker e tu tê guhê xwe diyê çi? Min got ez Rabbê alemê dibêjim. Ez hedîsa dibêjim. Heger min ayet û hedîs got. Seyda rastî tehle, seyda rastî tehle. Gava ez ayet û hedîsa bêjim û bêjê derewa dikê ew ne ji min re dibêjê. Ew gotina Xwedê re dibê virra dikê. Û wextê ku ez ne ayet û hedîsa bêjim, ez jî tiştine vir de wê de bêjim temam rast a. Dibê ku ez virra jî bikim, dibê ku ez rastiyê jî bêjim. Ez gotina Xwedê û pêxember dibêjim. Gotin ne gotinê min in. Dixwaze êdî bila bawer bike û dixwaze bila bawer neke. Ez ayeta dixwînim. Ez hedîsa dixwînim. Qur'ana ev yê hedîsên pêxember in. Riyadu Salihîn. Tamam hedîsê pêxember. Hem bi zimanê Kurdî hem bi zimanê Erebî. Ayet û hedîs. Fêm bû? Sende ondan bir farkın yok. Farka me ne bi xem nake bira. Farka te farka me bi odem ki nîne here siktir be ji vê de here. Ê de baş e. Seyda Xudeş da razî be Seyda. Ê Xwedê ji we Seyda Seyda ka piske vehzaş me re bike Seyda. Ew hevalê te wê Piske vehzaş me re bike em guhê xwe bidin te. Min got ew civata te wê dire ew hevalê te wê dire hemû bila min taqîb kin. Hemî taqîb dikine Seyda seqetî nîne. Seyda ez jî kurê melem ez bêjim bavê xwe bila te taqîb kê. Seyda xizmetek şolek emrek. Haydi oğul bêj wela. Ama min tu taqîb kirî Seyda tu jî min taqîb ke canan bikevî vehzaş min re Wallah bike. navê bavê min jî Mala Abdullah e. Baş e ser çavar ehlen ve sehlen. Ê min Mala Abdullah Kurdî ya. Esil ê te jî Kurdî bê. Ê navê bavê min jî Mala Abdullah yê Kurdî ye. Ew jî Kurd e. Ha, bila navê wî Kurdî bê. Di kîmlikê de jî bila Kurdî bê. Ê min di kîmlikê de jî Kurdî ya. Ne ya. Seyda Seyda barek ez rehê xwe berdim ez bi eyni hevî. Ê? Ez rehê xwe tam berdim ez jî bi eyni weke te şeklê te. Seyda tu ne baxliyê tu partiyayî ne Seyda? Tu partî, tu orgut, tu Bextê Xwedê bela xwe ji partiya veke Seyda va va heyata me biriye Seyda va partî. tu partiya ve, bi tu cemaeta ve, bi tu orguta ve, bi tu dewleta ve ne girêdayî ma. Ez bi Xwedê û pêxember Tu va. serê xwe yî. Hedîsê va. Kur'an û hedîs. Ez bi va. Hadîs. Ha Xwedê ji te razî bê. Tamam. Ev ê botkin bêjin werin Qur'anê guhdar kin, hedîsê guhdar kin, bêjin werin partiya me bibin üye û nizaçî ew boş in nexwe hemû. Partiyê go hene ana dewletê dunyayê hemû jî qanûnê wan ne qanûna İslamê ya. Qanûnê hemû dewleta qanûnê beşerî, layîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm qanûnê go wan derxistina. Partiyê di wan dewleta de jî hemû dibê di layîqliq û demokrasiyê qebûl dikin. Layîqliq û demokrasî ziddî qanûnê Allah Teala ya. Partiya ku bê layîqliq û demokrasî û dewleta ku bê layîqliq û demokrasî ew ziddî Quranê ya. Ez wan qebûl nakim û ez hevaltî û têkiliyê bare nakim. Rehmal dê bavê te Seyda te îcaze xwe cem kî standiye îcaze xwe? Ew ya Kî ji meloyî? Seydayekî min e, ne hewce ez bêjim. Îcam nake ez bêjim. Ê ne ez nas dikim ji ber wê dibêjim. Were mala min, were mala min mêhvandariya min ez ê ji te re bêjim. Erê. Xwedê ji te razî be. Bila bila. Seyda hevalê te wê pirsyar kes te bikin. Bidê bêje pişkê reş heme. Ha Seyda ha. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Çay. Baş canê wisa bên wî çawanin. Seyda Xwedê gezê tişkî bêjim. Ez pişkî xirat bûm vê îşî de ya. Hey. Niha diyelim kî em vê nimêjê kî Em bêjin ne diyelim kî em bêjin. Tamam. Kusura temaş kim Seyda. Em niha holê bêjin. Bêjim. Kurdî Kurd. Ez vê nimêja xwe dikim. Rojiyê xwe digirim. Û em baweriya xwe Xwedê dênî. Pêxemberê wî dênî. Te zanî? Û cana dikeve serê min de. Ez fekir me dibêjim ya ev insan mesela di holê diçin. Ne weye. Cinet heye, ceheneme heye, ne weye. Cinet, cehennem hebit. Ev insan mesela direkt çi cehenneme an cehennem cineta xwe ne çi jî çima beklemiş dibit? Bidene. Ev kî de sekinin û çima naçin? İnsanı cennet û cehennem roja qiyametê ye. Niha kes naçe cenetê û kes naçe cehenemê. Gava mir rihê wî ji bedenê derdikeve. Rih ji bedenê derdikeve diçe alemeke ku ji me ve perdebûyî ya. Alemeke ku em pê nizanin. Di wê alemê de, di wê alema berzexê de, di wê alema ku ji me ve perdekirî ya, em çawa nabînin, em nizanin lê Rebê alemê wê alemê dizane û dibîne. Di wê alemê de Yan ji baxek ji baxê cenetê ya, rihê wî di baxek ji baxê cenetê de ya, yan jî di kortek ji korta cehenemê de ya. Heger misliman bê î di baxek ji baxê cenetê de ya, heger kafir bê î di kortek ji korta cehenemê ya heta roja qiyametê. Î di roja qiyametê peyra misliman wê çine cenetê, kafir wê hene cehenemê. Niha kes naçe cinet û cehenemê. Cenet û cehenem piştî qiyametê yan wê misliman çine cenetê û kafir wê hene. Kurdê xayîn e biçin cinetê Kurdê xayîn. Ya em dibê Müslüman û kafir. Dünyayê de di insan hene. Müslüman hene, kafir hene. Heçiyê heçiyê irqê xwe înkar kê ne ji ummeta Mihemed e xilas. Ê de baş e, min got dena xwe bi xatirê we belkî hineke dî werin. Belkî mêvan nemeyî dî werin bi xatirê we. Tu ji min re behza bikî. Seyda. Tamam de ka niha bes a. Li min guhdarî bike, ez ê min guhdarî kim. Bila Seyda, bila serçavê min Seyda. Emanetê Xwedê be. Belê gelî temaşevana. Hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kî di İslamê de rêke qenc vekê jêre xêra wê qenciyê heye û çiqa êgo di wê rê de bimeşê ew jî şirîkê xêra wa kesa ye û ji xêra wa kesa jî kêm nabê. Lê kî rêke pîs, fahş, heram û guneh vekê Jê re gunehê wî heye û çiqayê ku di wê rêya guneh de bimeşin, ew jî şirîkê wa guneha ye, gunehê wa kesa ye û ji gunehê wa kêm nabe. Ha niha ez ê mînakekê bêjim, li gundê Xelîla ev belkî nêzîka deh sala ye ku ew dawetê ku zilam û pîrek di nav hev de bireqsin çênebûye. Baş e, elhemdullah. Kê ev adet rakiribê Berê adetekî pîs li Xelîla hebû. Zilam û pîrek di nav hev de direqisîn. Zilam û pîrek di nav hev de direqisîn. Niha ev adet rabû, ji gundê Xelîla rabû. Kê ev adet rakiribê, ev deh sal in pê Xudan xêr dibê. Got êdî niha yek wê adeta pîs vegerênê. Niha êdî malbatek daweta xwe bike û zilam û pîrek di nav hev de bireqisin û êdî miletê din çav li wa bikeve, ew gundiyê dî jî bi çav wa bikin bê wele êdî em jî em ê daweta xwe wilo zilam û pîrek di nav hev de reqisênin, bakine dahol û zirna, bakine kemaçevana, bakina sazê û çalgiyê. Ê ku ewil ev adet anî Xelîla. Guneh ji xwe ji wî re ya û pey wî re çiqa kes dawetê xwe wilo bikin şirîkê gunehê wa kesa jî ya û ji gunehê wa kêm nabê. Hemû tişt wilo ya. Em ê bêjin di vê gundî de qumar tune bû. Min qehwekek vekir cihê qumarê. Ji xwe gunê wê qumarê ji min re ya û çiqa ê golpey wê qumarê werin di wê rê de bimeşin ez şirîkê wî gunhê wa me jî û ji gunhê wa kêm nabe û eynî gunhê wa ji min re jî tê. Fêm bû? Haydî di va TikToka de hinek hene xwe fehş û çepal dikin, zilam xwe weke pîreka dikin, pîrek xwe weke zilama dikin. Zilam xwe weke pîreka dikin û pîrek xwe weke zilama dikin. Yekî ev pîsîtî kir, yekî ev pîsîtî kir, gelekê din çav li wa dikin. Ew jî şirîkê wî gunhî ne. Ew jî şirîkê wî gunhî ne. Û ji gunhê wan jî kêm nabe. Belê. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Hacı abi. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Alo çawanî başî? Baş canê te saxê çawa tu baş inşallah. Başim gelek spas. Xelkê ku derê ye? Ez yê Mêrdînê me Kerboranê Xelîla. Mêrdînê ser çava ser sera. Tu ji ku de yî? Ez jî Ku de yî? Semsûrê Ê? xelkê Semsûrê me ez. Ser çava ehlen ve sehlen. Kerem kim got pirsê te hene pirs. Xalo pirsê me hene. Bêje. Ew nazarê merivî çitorî wax ke nazar. Ê? Nazar? Mal da nazar hebe me çi bike? Mal da nazar hebe. Tamam nazar hebe. Suretê Qul a'uzu bi rabbil felaq û suretê Qul a'uzu bi rabbin nas. Avana dermanê nazarê û çavana. Hesûdî, çav. Wala dengê te xweş nayê. Heval. Min got dengê Spas dikim. Ez ez te ez te takip bikim. Ez te takip bikim. Takip mala tava. Ama te takip kir. Yani. Haydi oğur bey. Tamam xalo xatirê te ser çava. Dibê mala maîşet li vê dê çi ye? Ya ma ne hûn ê dibînin ez çi îşî dikim? Ma li vê dê ez çi dikim? Ma hûn ê dibînin ez weaza dikim. Îşê min weaz in. Îşê min ez îslamê bêjim. Got ez textor ba ma min ê ji we re behsa tenduristî û textorî û tibbê û saxliqê û dermana kiribana. Ez çi me li vê dirê ez mala me ez behsa ayet û hedîsa helal û heram û îslamê dikim. Weke va fenomenê TikTokê fehş û çepal awana pîsîtiyê û fehşatî û çepalî û xebera dikin. Û hê jî bi milyona xelk taqîba wa dikin. Ya ew fenomenê TikTokê xeberê pîs bi temaşevanê xwe dikin, bi taqîbçiyê xwe dikin û hê jî keyfa milet tê wan taqîb dikî. Demê zena ev nexweşiya ku zilama xwe weke pîreka dikir heta niha li welatê me nebû. Yek dokek derketina ji kê elimîn ji vayê ku berê televîzyonê de bûn bi televîzyonê elimîn. Êdî niha ew jî di TikTokê de hineke din dielimênin. Hemû şirîkê hevî wî gunihî ne. Yê ku êdî di TikTokê de teqîba wa bikê, temaşa wa bikê û alîkariyê bi wa re bikê û vîdeoyê wa begen bikê, eşqa xwe ji wa re bênê ew jî şirîkê wî gunihî ne. A. Belê gelê temaşevanan. Meze Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ê ku di dinyayê de ewil kuştin kirî kiya ew kurê bavê me Adem tê yekî yek kuşt. Qabîl Habîl kuşt. Ewil wî li ser wê erdê xwîn rijand. Beriya wî ti kesî xwîn nerijandibû. Ji wir û heta qiyametê kî kuştinê bike şirîkê wê kuştinê ya. Ewil wî kuştin vekir. Piştî wî re heta qiyametê çiqa xwîn rijiya bê kê kê kuştibê evê ewil şirîkê vaqa guneha ye. A. Hevalê Yûnis bila werê kerem kê. Rabbê alemê dibêje çi? Dibe ya Muhammed dawa insana bike bar Rabbê xwe ve. Dawa insana bike bar Rabbê xwe ve. Pêxember aleyhissalatu vesselam heta ku sax bû dawa insana dikir bal riya Allah Teala ve. Ê deydî em Misliman jî divê ku em dawa insana bikine bal Allah Teala ve. Bê werine qanûna Allah Teala, werine ser dînê Îslamê, werine riya Xwedê Teala. Hana ez jî di vê TikTokê de ez vê wezîfê dikim. Dibê mala maîşê te li TikTokê de çi ya? Ya hûn ê dibînin ez dawa însana dikim bal Îslamê ve, bal Rebbê wan ve. Ez dibê Rebbê xwe nas bikin, îlahê xwe nas bikin, Xwedayê xwe nas bikin, dînê xwe nas bikin. Ez Îslamê ji wan re dibêjim ku bielmin. Wezîfa min ev e. Rabbê alemê dîsa divê dawa însana bike ba li riya Rabbê xwe ba bi zanebûn û bi wazê xweşik û spehî. Bi wazê xweşik. Yanî bi hedîs û bi Quranê dawa însana bikine bal xwe Teala ba. Rabbê alemê dibê we teawenu alel birrî we teqwa. Li ser qenciyê alîkariya hevdu bikin. Di tiştê qenc û baş de arî hevdu bikin. Û li ser teqwayiya Xwedê alîkariya hevdu bikin. Wela teawenu alel ismî wel udwanî. Di tişta guneh de alîkariya hevdu nekin. Îro mesela yek derdikeve TikTokê pîrekeke xwe rût û tazî dike yan ew zilamê ku xwe weke pîreka dike navê wan nehewce ez bêjim. Zilama xwe weke pîreka dike. Vîdyoyê wî dibê ku em bela nekin. Wexta ku em bela bikin şirîkê wî. Selam aleykum. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. من أين أنتم أخي العزيز؟ جئتم بالخير. سوريا. نحن من سوريا. وأنا كردي. هل تعرف بالكردي؟ لا والله لا أعرف الكردي لذلك أعتذر منك. أنا أعرف بالعربي نتكلم أنا أعرف بالعربي نتكلم من أين بلد السوري؟ من أين بلد السوري؟ لا نحن من درعا. من درعا. أتتمسخر. أين تسكنون الآن؟ إيه والله حوارنا. أين تسكن الآن؟ نسكن في مخيم دير بلوط بعفرين، قرى عفرين، مخيم دير بلوط. أهلا وسهلا. عرفتوا؟ ما أعرف، لا أعرف. أنت من أين؟ من أين أنت؟ من وين أنت؟ من مدينة ماردين. أنا كردي، أنا كردي. من مدينة شو؟ تحية للكراد عمي. من مدينة ماردين، مدينة. أهلا وسهلا فيك. من قريب من مدينة آمد ديار بكر. هذا الشرب، هذا الشرب. جيب الغطا، جيب الغطا. تحية لك وللشعب الكردي. يا أهلا وسهلا. يا أهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mesela Rabbê alemê dibê di tiştê guneh de alîkariya hevdu nekin. Îro yekî fahş di TikTokê de derdikeve vîdeokê çêdike, ew vîdeoa wî 100,000 begenî tên. Bi hezara yorum tên. Ê wexta ku te vîdeoa wî begen kir, ew vîdeo dikeve keşfetê de. Bêhtir însan wa vîdeoa dibînin tu jî şirîkê wî gunihî. Wextê ku vîdeoke qenc û baş û îslamî te dît, wê vîdeoyê temaşe bike, wê vîdeoyê begen bike deqene ew vîdeoa qenc. Têkeve keşfetê de û bela bibe bigihîje gelek însana. Vanê fehş û çepalê rût û tazî. Wa zilamê ku xwe weke pîreka dikin, wa pîrekê ku xwe weke zilama dikin. Wextê ku hûn teqîbata wa bikin û hûn vîdeoyê wa begen bikin hûn jî şirîkê gunehê wan in. Ev ê dirê divê ku em ji xwe re zanibin gelî temaşevanan. Rabbê alemê di ayeteke dinê de dibê wel tekun minkum ummetun yed'une ilel xeyrî. Bila her tim di nav we de komek însan hebe ku dawa însana bikine bal riya xêrê ba. Di nav we de bila her tim komek însan hebe ku însana dawetî bal riya Allah Teala be bikin. Bal xêrê be, bal qenciyê be bikin. Ê vaya em jî di TikTokê de înşallah dawa însana bikine bal çi ba, bal xêrê ba. Kerem ka. Buyurun. Bazda. Heger dîtane ku em ê pê re tişta fehş û çepel û xeberê ne îslamî ku zanîban em ê civateke heram û guneh kin dernediket, baz neda nediçû. Lê zanê ku vaye tîpê me ji wê xirabiyê re ne museîd e. Em nê ku weke wa fenomenê TikTokê fehş û çepel civatê bikin. Em ê tişta xêr û başiyê bêjin. Tîpê me de fêm kir ku em weke wê civateke bi dilê wê nakin, baz da reviya çû. Newlo. Wa fenomenê TikTokê hûn dibînin. Ne hewcê navê wa bêjim. Xeberê pîs dikin. Keçik têne canlı yayîna wa. Keçik û kurik canlı yayînê bi hev re dikin û civatê pîs pîs ştegalî û xeberdanê pîs dikin û qid tiq tiqê wa ye. Dikenin ne xema wa ye. Heger ez ji yekî weke wilo bama, ez ji yekî weke wa bama, baz nedidan. Wê bi min re civat dewam kiribana. Lê zanê ku tîpê min ne tîpê pîsîtî û xirabiyê ye. Ema baz da reviya. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Selam çanê. Başın canı tabii çavan başın çavan. Başı xulamê tene. Ji baş hurmeta baş e. Wele mela kum ez rê da çime memleketê jêrê. Kudrey. Li Wanê me. Ser çava ehlen ve sehlen. Yekî pirsiyet bê ma çima di zemanê me de pêxember nînin. Heyra Rebbê alemê kengî bixwaze wê pêxembera şênî. Pêxemberê dawiyê Muhammed e aleyhîsselatu weselam. Muhammed piştî wî re pêxember nema tên. Heta qiyametê pêxember nema tên. Muhammed pêxemberê heta qiyametê ya. Rebbê alemê jê re kîtabek şiyandiya ev Quran. Ev Qurana ku şiyandiya heta qiyametê ya. Piştî vê Quranê re kîtab nayên û piştî Muhammed pêxember re pêxember nayên. Muhammed pêxemberê heta dawiya zemên e, heta qiyametê ye. Erê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje çi? Dibê her kî hevalê xwe rêke qenc şanî wî bike ew jî şirîkê xêra wî ya. Te rêke qenc û baş te şanî hevalê xwe kir. Ew hevalê te jî çû ew qencî kir, tu jî dibê şirîkeyê xêra wî. Mesela nizanîbû limêj bike, nizanîbû destlimêj bigire. Te wî elman de destlimêjê. Ew însan heta ku limêj bike, tu jî şirîkê xêra wî. Lê pîsîtî jî wilo ya. Wî hevalî bîra zinayê nedibir. Bîra îçkî û qumarê nedibir. Min wî bi xwe re bira Bajara min rêya pîsîtiyê û pavyona û dîskot û waşterên pîlaja û qehbik û mehbik û derê fehş û çepel min şanî kir ez jî şirîkê gunhê wî ma. Êdî got me got mezina qehbik bê çawa pîrekê qehb hena zilamê qehb jî hena. Pîrek bi tenê qehbîtiyê nake pîreka got qehb bê bi zilamekî weke xwe yî qehb re qehbîtiyê dike. Pîreka ku fehş bê bi zilamekî weke xwe yî fehş re, zilamê fehş bi pîreka weke xwe fehş re zinayê dike. Zilamê xirab bi pîreke weke xwe xirab re zinayê dike. Yanî zilam bi tenê xirabiyê nake. Pîreke weke wî xirab heye. Pîrek bi tenê fehşatiyê nake, zilamekî weke wî fehş heye. Yanî orospîtî, qehbîtî ne ji pîreka tenê re ye. Ku pîreke qehb hebe, mana wê çi ya? Îleh zilamekî wê jî î qehb heye. Zilamekî hevalê wê î qehb heye. Pîrek orospî be, mana ku zilamekî orospî heye. Pîrek naçe bi darekê re orospîtiyê nake. Pîrek naçe bi bi kevrekî re qehbîtiyê nake. Ku pîreke qehb be, mana ku zilamekî qehb û orospî jî li wê dirê heye. Kê ew pîrek elman da rûtbûn û tazîbûnê? Hevala wê wê elman da. Ew jî şirîkê wî gunhî ya. Kê ew zilam elman da pavyona dîskota û xirabiya? Kê ew zilam elman? Hevalî wî wî elman naxwe, ew jî şirîkê wî gunhî ya. Kê wî elman da esrarê êroînê? Mîsa mis min wî elman naxwe çiqa ew esrarê êroînê vexwe, ez jî şirîkê wî gunhî me, ew guneh ji min re tê. Min wî elman da Quranê, çiqa Quranê bixwînê xêra Qurana wî ji min re jî tê. Hevalê Bilal ji bo va diyariyê te mala te ava Xwedê ji te razî bê. Gelî temaşevana bi xêra xwe Van vîdeoyê me carê parve bikin, serî heya binî temaşe bikin û guhdarî bikin û ji hevalê xwe re bişênin. Yoruma bikin, begeniya bikin bila em ji vanê meşhûrê xirabê fehş em pêşvetir bibin. Êwa bi hezaran. Selam aleyküm Mele. Aleyküm selam ve rahmetullahi berekatuhu. Xêr Mele çanî tu baş î? Baş î canê te sax. Te xew de text. Min got tu çawa yî? Mele hindek soruya me hene. Pirsê xwe bêje kerem ke bipirsa. Kerem ke fermû. Mele hecke deqekê mele biçeke internet nexweşe. Yek deqe. Bir yolu var. Mele hezke nimêj bikî tu piştengê re nimêja xwe berde çaxa gune we he? Yaw tu li mêj cana bikê û cana nekê bê te çiqa li mêj kir xêra wê li mêjê ji te re hat ya got te nekir guna ê got tu bi timamî nekê gunhê wê hê zehftir a. Carna dikê carna nakê tu carna dikê û carna nakê ya ku te nekirî guneh roja ku te nekirî ji te re guneh tê roja ku te kir ji te re xêr tê ê ku tu bi timamî dev jê berdê tu bi timametî tu li mêjê terk bikê êdî gunehê te hê girantir e. Fêm bû? Belê egê melê meseleke em îş bikî û em henekoyan bikî. Na, tu mecbûr î li mêj bikî. Tê terka îşê xwe bikî, dev ji îşê xwe berde û li mêja xwe bike. Li mêj îşê ferztir a. Ferziyeta li mêjê, mecbûriyeta li mêjê ser hemû îşî rê ya. Îşê Xwedê, fermana Xwedê ser hemû tiştî rê û xilas. Tu mecbûr î îşê xwe dev jê berde. Ya gava te îş kir û tuwaleta te werê, tu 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 îşê xwe terk nakê, tu naçê tuwaletê. Ê de bê îşê min heye naçime tuwaletê. Weke zaroka bi xwe de bikim. 100 carî jî tuwaleta Ya gava te îş kir, tî li şirketekê bê, tî li fabrîqekê bê, 100 carî jî tuwaleta te werê, tê 100 carî herê tuwaletê. Ne wilo. Ê de heydê îşê te heye neçe tuwaletê. Îşê te heye xwarinê nexwe. Ha ha. Îşê te hebê jî tê çê li mêj bikê. Tê îşê xwe bisekinênê û tê herê li mêja xwe bikê û xilas. Mala hene dijî serê hene. Ê? Hene dibêjin kucê xew xwe bêje cin anê cinleri anlat demeli. Bêje behsa cino bike. Ya vêga cin ew jî ebdê Xwedê Teala ne. Cin jî weke me însan e. Ê misliman hene, ê kafir hene, ê qenc hene, ê xirab hene. Lê belê cin zirarê nadine me. Cin ji hewayê ne, ji bayê ne em wan nabînin. Ew me dibînin lê em wan nabînin. Cin zirarê nadine me. Û xilas em ji cina netirsin. Divê ku em ji cina netirsin. Ji kîjan Ee, Başka ji ku deyî? Bale bale. Got ji ku direyî? Ez Şirnexê me mele. Ser çavan ehlen we sehlen. Ê de baş e. Serçav neşe. Ê de heydê de Mele te yekê dijî sorige beje. Pirseke dî jî bike. Soriya ne Belê. bike. Kerem ka. Bila bila. Em Gelo gelo min got bêjine dinya xelat bi nêzîk bi tu çi dibêjî bo wê tiştê? Rasta qiyamet nêzîk e lê kengiya ew Xwedê zanî. Qiyamet nêzîk a. Belê. Erê. İnşallah bila xirab be. Ya ji xwe dinya xirab bûye. Bila rahmet e bavê te mele xwe tişta razî be. Em xulamê te ne. Ma ji halo pê de dinya wê çilo xirab bê. Hemû tiştê heram na me Mislimane de li dinyayê bela bûne. Zina bela bûye, zewac nemaye, zina bela bûye. Çîplaqbûn û rûtbûn ji xwe tesettûr nemaye, çîplaqbûn û rûtbûn. Tîcaret nemaye, hemû bûa hîle û faîz û tiştê xirab. Îçkî, qumar, qanûnê beşerî ya û çi pîsîtî heye ji xwe ji xwe dinya me xira kiriye, dinya ji xwe xira bûye. Lê êdî xirabûna êdî qiyametê maye. Naxwe me dinya bi destê xwe xira kir. Ji faîzê, ji qumarê, ji îçkiyê, ji zinayê, ji çiplaqliqê, ji hîla, ji zulmê, ji kuştinê, avana ji xwe çi bûna? Me dinya bi destê xwe xira kiriye. Çi we yanî? Rast e mele. Em xulamê te ne mele. Rehmet dey bavê te. Wa Xwedê rehetî bike. Min Xwedê taqîb te razî be. Min got min bişopênin taqîbatê Bila bila bila. Bila bila bila. Gelî temaşevanan, mezine dinya ji xwe xira bûye. Dinya xira bûye. Rabbê alemê dibê di ser wê erdê fesadiyê nekin. Fesadî çi ye xirakirin? Wextê ku qanûna Allah Teala rakir, îdî wê çi bê? Wê dinya xira bê. Weke niha ew qilîma. Qilîma heye qilanma qilawuziya wê. Tu weke qilanma qilawuzî hereket bikê, Qilîma te wê sip û saxlem ji te re bişuxilê. Lê got te weke qilanma qilawuzî te nekir wê qilîma te xirab bê. Ew mekîna cilşokê, mekîna firaxşokê, buzdolabî, bê çi ye welhasil. Ew mekîna te weke qilanma qilawuzî te şuxiland ew mekîna te xira nabê. Lê got te qilanma qilawuzî te betal kir û te weke ser û dilê xwe te guazê wê mekînê bişuxilênim mekîna te wê xira bê. Êdî mêze Rebbê alemê ji me însanan re qanûnek, anayasakek şiyandiya. Heger em weke vê anayasayê hereket bikin dinya wê di huzûr û xweşiyê de bê. Ê me dev ji vê qanûnê qera. Me ev qanûn me terk kir, me çû qanûnê beşerî weke laîqliq û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmiyê me anî. Qanûnê însana me kirine anayasa, me kirine qanûn û nîzam. Qanûna Allah Teala me terk kir. Êdî di nav me de zulm heye, di nav me de zina heye, di nav me de hîle hene, di nav me de kuştin heye, faîz heye, îçkî heye, qumar heye, hemû tişt heye. Me qanûnê beşerî anîn û qanûna Allah Teala me terk kir. Heval de kerem ka, hevalê Mesûd. Baş e canê te sax bê tu çawa yî? Ama tu baş bî. Seyda. Kerem ka. Nû tu gelek we'za dikî, tu her deqe dijî fehş, niza heramî, ew meaşê ku mele disînin heram a ne heram e? Min gelek meraq kir. Lê min elhamdulillah ez meaş nasînim ez ne qedr tamam ev yek. Ez ne melayê resmî me ez mala ne ê girêdayî bi ti dereva me. Ya di dua ne mala bi tenê. Çi qa memûr ne mala bi tenê. Çi memûr bê bila bibê. Memûrê ku di bin sîstema dewleta xeyrî îslamî de bê û ji sîstema xeyrî îslamî re alîkarî kê bikin, xizmeta wan wê çerxa kufrê bigerênin. Ew jî bibine dinanek ji dinanê wê çerxê hemû şirîkê wî gunhîna. Ew meaşê hemû memûra dibê heram ne mala tenê. Ê min elhemdullah ez ne meaşdar im. Û ene resmî îmam im. Ha berê ez resmî bûm. Lê ji ber ku min xeber da bi rastî got got ez îxrac kirim. Elhamdulillah jî ku ez îxrac kiribûma. Tu ne hewce meaşê melatiyê tu têx toqê de milyara disînî xwe. Wala ava tê dibînî ez çi qezenc bikim na wala ez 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 ti qezencê bi TikTokê de nakim. Na ti qezenca min TikTokê de tune va heke tu bawer nakê carê were canlı yayîna min ha îro tenê sê çar hevala ji min re hediye şand ha îro. Kêm cana canlı yayîna ez mehekê dikim ez ê bêjim 50 jeton nayê, 40 jeton nayê, 100 jeton nayê. Û heke tu bawer nakê carê were canlı yayînê min ekran qeydî bigira bê çi ji min re hatibê ji xwe tu dibînê yanî ne hewcê ez veşêrim. A. Seyda ez yayîna te tu leh vetî keçika tu vetî tu çi şilê te hebe sîtê de mesela ne mela tu mele îro îne gerek tu çûbûya xutbê gerek tu mizgeftê biyayî. Îro îna? Ah. Yo malatiyê malatî ne di camiyê tenê de ya. Ez herime camiyê gênc li wê derê nînin. Êvara îne. Di zilamê îxtiyar, di zilamê kal û pîr li wê derê ne. Di heb zilamê yekî kor e, yekî ker e, yekî îxtiyar e. Yanî li 75 salî 80 salî ne. Ez ji wan re weaza bikim. Yan ez werime TikTokê ji hezar kesa re îslamê bêjim. Ez Îslamê dibêjim dera ku însan lê hebin. Îro milet hame de 300 însan niha li me temaşe dike. 300 însan. Ez her me camiyê tê werê li camiyê tê li waza guhdarî bikê. Ê tu ne li camiyê yî, tu li TikTokê yî ez ê werime TikTokê li pey te. Allah Seyda Hamize. Tamam. Ez ez wê xwe dim te tu gelek tavcê xelkê mirovekî xwe jî baş e. Hûn însanên gunehkar nînin. Tamam mam Kes nika bice ne gunehkar e Seyda. Mam gotiya zî bê guneh im na. Ya Seyda kes gunehkar nînin tu xwe ti melek ya miza welê me meraq kir tu însanek çawa ya. Ê de baş e. Mala te ava Xwedê ji te. Tişt nedî got bêjî hene. Xwestin qetên peydaş xwe bin. Ê de baş e de naxwe oxil bêj xwe. Te çawa. Te Erê erê va hevalê got ji me re diyarî şandin bêjin. Ke Seyda. Seyda me got. Seyda. Ev hediya Xêra van hediya weşana me bela dikeve keşfetê de. Bêhtir temaşevan zêde dibin. Dikeve sira pêş de. Ev ayî dî bêhtir waaz bela dibin. Derdê me ne ew e ku ji me re pere werin. Derdê me deqena temaşevanê me zêde bibin û têkeve keşfetê de. Dibin ku TikTok pîlaneke wê heye goy di wê canî yayînê de hatiye newin TikTok wê canî yayînê nayêxê keşfetê de. Nayêxê sira pêş de temaşevan zêde nabin. Mezinê wa fenomena çima diçe 20 hezaran 20 hezar însan wa temaşe dikin. Ji bo ku zehf ji wa re hediye tê. Wate ku ji me re jî zehf hediye hatine ana temaşevanê me wê ne 300 bana wê bibana. Melê fehşo Seyda Hevalkê min pirs dike dibêje guneha Seyda çi ye? An guneha mezin çi ye? Gunehê mezin Goş Yê te yê te. Bije şirîka çêkin şirîk. En gunehê mezin. Seyda. Ka guhê xwe bide min. Min fêm kir ji pirsa te. Gunehê mezin ku ewil insan şirîka ji Allah re çêke. Yanî qanûna Allah bê ez qebûl nakim û qanûnê beşerî qebûl bike. Laîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê ev gunehê mezin e. Ew şirk e. Piştî wê re zinaya, qetila, Aşter bê faîza, îçkiya, eziyeta li dê babaya, zinaya, aşter bêjim yani îdî zehf in. Seyda maaşê mela distînin. Heram û ne heram e? Min cewaba xwe nesand ki tu ne malê tu maaşa nastînî. Melayên me maaşê we heram û ne heram e? Ya min ji te re negot. Ê got ne mala tenê memûr tu çi memûr bê got ji dewleta layıqlıqê komünîzmê sosyalîzmê re tu çerxa wê bigerênê alîkariya te jê re çi bê tu jî şirîkê wê gunî ew maaşê te dibê heram tu çima fêm nakê. Eh rehmet lê bû te. Eh rehmet lê bû te me ev diviyo he. Ne mala tenê. Nû vergî. Ya ne mala. Bu Türkiye'de ne çığara bu alkol içki miçki te foruttan qehbîtî ne vergî qehbîtî jî heye. Haydi patreta. Xwedê Seyda mela maaşa nastîn. Maçın banga spî nakin û xir beşta. Ser çöbü. Min got tu çi îşî dikî? Çi îşî dikî? Min got tu çi îşî dikî? Seyda ez barê çixulim. Tu li barê dişixulî? Ha. Li ku dirê ye? Li ku dirê dişixulî? Ez Bodrumê me Bodrum. Min got tu di Keşke nava xweş min got tu di nava kanalizasyona fahşatî û guneha de yî. Tu behsa gunehê xwe nakî. Tu behsa Ha behsa gunehê xwe Seyda. Hinek Xwe dest. Ez gunehê çêtirim. Mecena. Erê Seyda. Rabbê alemê dibê nêzîkî zinayê nebin. Zina tiştekî fahşa û di rêke pîsa. Xwedê Seyda min got. Awasa bide görüntülü te biyarim bi Xwedê te peşe tu bexî dest xwe nemo deve min heveke. Ewil behsa gunehê xwe bike. Ewil behsa wê zinayê, îçiplaqbûnê, wê îçkiyê, wê fahşatiyê. Tu di nava kanalizasyona fahşatiyê yî. Tu di nava kanalizasyona çepalî û zinayê û fahşatiyê de yî. Ewil tewbe bike ji wê dê vekere. Ewil behsa şûjin çavê te re çiwa. Tu behsa şûjina çavê xwe nakê. Tu behsa şûjina çavê yekî dî dikê. Dayê de bi xatirê te. Ser çava. Belê gelî temaşevanan. Kerem key govene weşana zindî. Çilo mêvana bênim dibê mêvantiyê. Hevalê Nîhat Hevalê Nîhat kerem ke wera. Ê ne ka tu nikanê werê. Taqîbçiyê te hezar nebê tu nikanê werê. Ma dikarê werê hevalê Nîhat. Buşra pirsek kiriye min pirsa te nedîtiye. Em hom mêvana çilo dibekê ez nizanim. Deriyê mêvana ha ka hêdî. A vayê min mêvantî vekir. Kî mêvantiyê? Kî mêvantiyê ji min re dişênê bila bişênê. Gelî temaşewana. Hevalê Parot aleykum selam ser çavana. Ê got papaxanê xwe aliman diya kelîma şehadetê. Gotiye ma tu çi zimana zanî çend? Ewil zimanê min Kurdî. Elhamdulillah ez bi Kurdî dizanim ev yek. Peyra zimanê Qur'anê Zimanê kîtaba Rebbê Alemê Erebî. Zimanê Pêxemberê Îslamê Erebî ez zanim. Û piştre zimanê Tirkî. Sê zimana dizanim. Her zimanek ayetek ji ayetê Rebbê Alemê ye. Her zimanek ayetek ji ayetê Rebbê Alemê ye. Ez kê mêvan? Yaw geleka mêvantî şiyandî ez kê qebûl bikim kê qebûl nekim yaw. Ewil kê şiyandî be ez ê wî qebûl kim. Hevalê Nîhat. Ê ez ê çilo qebûl kim? He, tamam hevalê Nîhat hat. Hevalê Nîhat. Seyda çawa Baş min got çawanî tu bi xêr hatî. Xwedê razî bê guhê xwe nede vî miletî, milet behsa te dikê, milet ji te aciz e, paş ku tu rêya rast de yî. Bila bêje ji xwe got çiqa milet milet çiqa aciz bibe ez bêhtir ez dewam dikim. Ha wextê ku milet aciz bû mana ku ez rastî ne heqîqet na dibêjim li zora wa diçe. Ne me me suçê me gêncê taze ye, ew jî ew jî yê me ye. Yani xerabiyayı nîne. Erê. Erê Xwedê. Seyda tu çi zaroma te çawa ne? Baş e can sabe tu ji ku de yî? Tu ji Cizîrê yî? Tu jî weke botiya yî ez bê qey ziman. Ben ez yê Xwedê ez li TikTokê de seyra te tî keyfa min şere tê. Ê Xwedê ji te razî ye min got tu ji ku de yî? Xelkê Cizîrê me. Ser çava. Buşra xwe Buşrayê kerem ke pirsa xwe bike min pirsa te nedît. Pirsa xwe dîse binivîsêne. Yan xuyana dirêjim. Min ne ji ber pirsê min got ez bi yoyîna te dewrê keyfa min ji te re hat min got Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be. Na behsa temaşevaneke me Buşra digot ka ez ê pirsekê bikim min pirsa wê nedît ez ji wê re dibêjim ez ê pirsa xwe bikim. Bila binivîsênê. Wa Seyda. Ê kerem kam. Seyda dengê min tê ne? Belê belê dengê te tê. Seyda Efûlê agir digirê va dera Efûlê dinya ber xirabînîye tu ji vê doromê re çi dibêjî? Ya wela zanê ma ez em ê çi bêjin wetê ku însan ji riya Allah Teala derket wê xwe Teala texlîd texlîd bela û musîbeta bi ser wa dibîne. Ya dora Marmarisê dora Bodrum dora hemû cihê zinayê ye. Li ber wa pîlaja, li wer ber wa pavyona, wa dîskota, wa pîlaja, wek heywana zilam û pîrek rût û tazî di nav hev de, bêyûzî û bênamûsiyê, wê îçkiyê, wê qumarê, wê zinayê, wê çîplaqiyê dikin û li hemû devera jî ma Xwedê Teala bêhna wî ye feraha dengê xwe nake, dengê xwe nake, dengê xwe nake, lê pey re Xwedê Teala êdî belayê pîs Wê şênê yan wê xelayê bi ser me de şênê, yan wê deprema û zelzela û erdheja şênê, yan wê lehiya bi ser me de bişênê, yan wê nexweşiya û şiyênê, yan wê halo agira bişênê. Ev hemû bela ku em ji riya Xwedê derketine êdî Xwe Teala texlît texlît bela bi ser me de dişênê û xilas. Bala wela xerîde rast e. Gotinê te gelo rast in. Ê de baş e de naxwe Tiştekî dî tu ji me re dibêjî? Çava kamê çilo îdî mêvan em ê derxin. Çilo ez ê te derxim nizanim. Ha. Hevalekî dî mêvan gênco. Ka ewil kê şiyandî em ê wî qebûl bikin. Botan. Ka em Botan qebûl bikin. Hevalê Botan bila kerem kê. Silav û rêz Seydayê delal. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Melê kerem ka. Bi xêr hatî. Xwedê selametî bide. Seyda welle ez ha vê TikTokê dinêrim. Anka zaf mela û şêx ew wiha ez te îro çendek ez ha dengî te têmê ez tiştekî zaf merak dikim hanê min qet kêmasiya te neyt ez mefekî kêmasiyayî bûnim her meqamê çi ba nebe ez pê re muhatab nabim. Hema ji dinêrim dînê îslam tu Yani ê bê kêmanî pêxember e aleyhissalatu vesselam. Pêxember bê kêmanî na kêmayê me jî hene. Kerem ke na na Ne ne ji ber wê ye. Hani kêmasî her qûlê Xwedê re heye ama hinek ji xwe bi nezaniyê daydine şekila dikin tu ya nakî yani tu tu çi tê zimana te tu gorî xwe gorî ilma xwe xeber dî Xwedê silametiya te bide gorî min naskirina te ez dêjim vê ez nizanim ama ji ez tiştekî te pirs kim min meraq kir zaf meraq kir tu Daîma kurdî diaxifî ji ber çi ye? Yaw ez kurd im. Her zimanek ez baweriyê pê tênim ku di sûretê Rûm de Rebê alemê sûretê Rûm ayeta 22 de dibê her zimanek ayetek ji ayetê Rebê alemê ye. Rengê we û zimanê we newekhebûna we ayetê Rebê alemê ne. Ez dimêzênim zimanê kurdî ber windabûnê ve ye. Zimanê kurdî kes pê naştexilê. Mektebeke, xwendineke, nivîsandineke kurdî tune ye. Miletê me yê kurd bi zarokê xwe re tirkî xeber din. Hindo hindo sa çend salî dî herê zimanê kurdî winda dibe. Ev ayeta Rebbê alemê tê jibîrkirin, tê windakirin. Malbatê niha kes bi zarwê xwe re bi kurdî xeber nade. Ew bi kurdî zanin lê zarwê wa bi kurdî nizanin, zarwê wa bi tirkî. Ez dibê bila ev ayeta Rebbê alemê winda nebe, ez ê her tim bi kurdî xeber bidim. Ji xwe ê ku bi tirkî xeber didin we'za dikin zehf in. Hemû kes. Ji xwe tirk bi tirkî we'za dikin, kurdê me jî bi tirkî we'za dikin. Ê kes nîne ku bi kurdî we'za bike. Ez dibêjim êdî ez ê wê valayiyê dagirim, ez ê vê wezîfê bikim. Ev yek. Em ne neyarê zimanê ti zimanekî me. Lewra ziman hemû ayetê Rebbê alemê ne. Lê belê wextê ku Tirk têne weşana min e zindî. Canlı yayın cana mêhvanê min tên ku Tirk bin bi Kurdî nizanibin ez bi wan re bi Tirkî xeber didim. Lê bi Kurdan re ez bi Tirkî xeber nadim. Ez dixwazim ku pêşketina zimanê Kurdî pêş bikeve. Fêmû? Seyda bi rastî anka civan vir de hene û ez gelek xwe jî dibînim ser navê tirka xwe davjîne ser wê alî an jî belkî tirk hûn jî û tirk jî xwe ne tirk in ew jî berî asîmîle bûne irqe din in. Bi Xwedê bi rastî ez ha bêjim Mirovekî zimanê tune be ew lal e, çiqa ilmê îrfanê hewe ew ê ciyê de dilê de dimîne nikare ew ne xezîne bibe jî hindira xwe de bimire. Ez ber vî tavra te vê sekna te ez te zaf pîroz dikim têmê her du destê te ji ber zimîn hanê kê te re çi dêje kê tî tîq tîq de çi digerî te her bersivekî didî yek dîrokeke. Tu diçî didî ez heme camiyê te wirî camiyê wir de mirov disekine heqeten jî ku çend mirov berexdine camiyê û yanê sekna te wî tavra te welê ez bejna xwe ber te diteyînim ji ber zimîn ha mirovekî zimanê tune be ew miriye ew lal e û Xwedê tu çêkirî Kurd ez çêkirime Kurd ez mecbûr zimana Kurdî biaxifim bişteqilim û ji ber wê hanê îlim irfana xwe ji Kurdî tînî ziman îro TikTokê swê camî swê mehelê wire kolana bajara yanî te xwe re kiderê meclîse kire civakek dît tu we bînî ziman wellahî yanê Ez xwe mirovekî issa bûm da wê şina te ez xwe deyîstim. Yani xêncî Xwedayê Teala ez yani mirov mirovatî şêx û ew ewna ez bariya lê hema ez hate dinêrim ez te mêskim tu mafê mirovatiyê didî yani ha tu mafê zimîn didî tu mafê mirovatiyê didî tu sekna mirov didî Erê ne irqçî me ez irqçî nînim ji ber irqçî ez zaf min şerek mezin danî hema û tu heqe îlim irfana Xwedê jî didî tu heqe mirovatiyê jî didî sed pîroz te re. Çi bêjim? Vêga dizanê em ne mecbûr in baweriya xwe bi şêxekî malakî bênin. Na em ê baweriya xwe bi kê nin? Ew Rebbê alemê ku em xuliqandiye, em çêkirine, kaînat bin kontrola wî de ye. Em ê îman û baweriyê bi wî bênin û ew kîtab û rehber û kîtaba ku ji me re şiyandiye û pêxemberê ku ji me re şiyandiye em ê îmanê bi wî bênin. Ew dîn û qanûn û nîzama ku ji me re şiyandiye em ê îmanê bi wî bênin û xilas. Baweriya me em ne mecbûr in bi tiştekî dî bênin. Ha êdî kî însanek rabe ku vê Quranê Bê sansor, bê meqeskirin, bê embargo, bê ku derna meqes bike, vê Quranê ji me re bi timametî bêje, ê mecbûr e ku yek rehbertiyê bike, ji me re bêje em ê. Hecê bikin em ê li pey çin. Lê wextê ku vê kitabê meqes bike, tişna bêje tişna nebêje, tişna li hesabê hineka dibêje û tişna nabêje, em hingî ev dînê Xwedê Teala bi timametî ji bo ku nabêje em hec wî nakin, em li pey naçin. Weke ana yek bixwaze bibe textor, bibe xwe biemîne tibê, xwe biemîne tenduristî û textoriyê û saxliqê. Ji ber xwe bê ez ê kitabê textoriyê bikirim, ênim li malê xwênim. Naçime mekteba û naçime ber destê mielmekî û ziman ez yanî textorekî ji ber xwe naelmê. Newlo ma wê elmê ne nexêr naelmê û tiştikî bielmê tam nabe textor. Êdî em mecbûr in li ber destê yekî ku vê Quranê ji me re divê ku yek bêje. A divê ku yek vê Quranê, vê kitabê ji me re bêje. Yê ku bi timametî bi rastî ji me re bêje em ê hecê bikin û yê ku bi timametî bi rastî nebêje em hecê nakin. Ev weşan çima qut bûye? Ev hevalê Botan Weşana me qut bû gelo çima nizanim. Belê, ez ê gelî temaşevanan. Û ez ne xelet bim deng hate min vî hevalê Botan got ez got ez deîst im. Yaw deîst yanî kelîmeke nexweş ji min re tê. Deîst ev mana yanî ez baweriyê bi dînê îslamê nayênim gelo mana wê ev a? Yanî mana ev bê ev tiştekî rêke xelet a. Em însan. Ebdê Allah Teala ne, Xwedê me çêkiriye, Xwedê çav daye me, dest daye me, ziman daye me, dev daye me, bêhvil daye me, guh daye me, gurçik û kezeb û welhasil ava ku em dibexwin, vîtamîn, team, fêkî, ev qat tiştê ku Rebbê alemê çêkirine em îstîfadê li ser erda Xwedê oksîjena wî din û disteynin. Ê ji me re kîtabek jî, qanûnek jî, nîzamek jî, şerîetek jî şandiya, em mecbûr in îman û baweriyê bi vê şerîetê bênin. Heger em îman û baweriyê bi vê kîtaba Xwedê, bi hemû pêxembera û bi hemû kîtaba baweriyê bênin û kîtaba herî dawiyê Quran û pêxemberê herî dawiyê Muhammed aleyhîsselatu weselam em îmanê pê bênin, dinya me jî û axireta me jî wê bi xweşî bê. Li axiretê piştî mirinê cennet a. Heger em vê kîtabê înkar bikin, neyartiyê pê re bikin, wî pêxemberê Allah Teala yek pêxemberî tenê jî em înkar bikin û pêxemberê dawiyê Muhammed jî em înkar bikin, ev hingî piştî mirinê cehneme ye. Dibê ku em vê derê ji xwe re zanibin. Rebbê alemê gotiye ez ê kê efû bikim? Ê ku îman û bawerî bi min anîbê, kîtaba min, pêxemberê min qebûl kirbin û miribê li ser îmanê miribê çiqa gunehê wî hebin, dibê ku ez wî efû bikim. Lê ez şirkê efû nakim. Wextê ku tevlî şirkê, tevlî kufrê miribê efû ji wî re nîna. Yanî kafirek li ser kufra xwe miribê, muşrikek li ser şirka xwe miribê û ew bimirê, Xwedê Teala wî efû nake. Xwedê gotiye, ez wî efû nakim. Lê muslimana Baweriya wî bi Allah Teala û bi kîtabê wî heye. Û lê belê cana nimêj nekiriye, cana rojî negirtiye, eraq vexwariye, zina kiriye, qumarê lêyîstiye, faîzê hine gunhê wî hene. Lê ew gunhê ku ji dîn dernaxê. Gunhê ku wî ji dîn dernaxê. Kiribin Xwedê Teala bi keyfa xwe yê karê efû bike û karê efû neke. Lê hey taliya talî wê çê cenetê. Erê min vekiriye ê go mêvandariyê. Yaw ev xweha kubrayê mezin e mesaja te nayê ji me re. Kes nabînê. Ez bê masaja te dûvdirêj a. Wexta ku masaj dûvdirêj bê nivîsa te nivîseke zehf û zêde û dûvdirêj bê ew xuya nakê. Ew nivîs li cem me ew masaj li cem me xuya nakê. Yanî kes jî nabînê. Ne sûncê min a. Mezena Buşra xweha Buşrayê. Ez nabînim. Min pirsa te nek a vaya ez çi îşî nakim ez ê li ber pirsa te bim. A na binivîsêna. A niha ez ê li ber pirsa te ma. Pirsa xwe bişênim. Yaw ez pirsa bibînim ez bersivê didim. Pirseke ku ez jê bitirsim ez cewaba wê nedim nîna. Çi pirs ji min werê kirin ez ê bersivê bidim. Ku ez zanibim bersiva wê, cewaba wê ez zanibim ez ê bidim. Pirsa te dibe belkî dûvdirêj e. Ji ber dirêjiyê ez bê xuya nake. Êdî kin binivîsêne, qeto qeto binivîsêne. Bike du qet. Hevalê Botan, tu werê weşana zindî wena Vekiriya. Rêya mêvana vekiriya te ji min re neşandiya. Ev ê ji me re berçav şiyand. Em jê re spa bê mala te ava Xwedê ji te razî bê. Belê a PUBG heram e guneh e. Lewra zeman hemû tê de di tiştê kelevajî de derbas dibê. Tamam, min nedît. Buşra, xuya nake. Gelî temaşevana, ka hûn bêjin. Nivîsa Buşrayê, masaja wê, pirsa wê hûn dibînin an nabînin? Gelî temaşevana, ez ji we dipirsim. Heger xuya dike ji min re bêjin. Bê em dibînin. Ya na dîsa hevalê botan eynî weke berê mêvantiyê ji min re bişêna. Ez ê te çilo kime mêvan. Tu ji min re mêvantiyê bişêna. Yek dibê Mehmed e dibê ez mo bibê aşiq ma guneh an ne yaw Rebbê alemê dibê bizewicin. Dibê ezebê xwe. Ên nezewicandî dibê wa bizewicênin. Zilam jî dibê ku pîrekê re bizewicê, pîrekek jî dibê ku bi zilamekî re dibê ku pev re bizewicin. Ê heta zewac çê bibê dibê ku çi biqewimê? Dibê ku dil bikevine nê re bi wê eşqê re heramî çê nebê. Kurik û keçik dilê wa kete hev, hevdu ecibandin, qîma wa je bi hev. Bê dil, bê eşq wê çilo bizewicin? Tamam. Lê belê Dibê ku bi wê dilketin hat ku em ê perve bizewicin. Tamam. Bila îdî elel ecele nîkaha xwe bikin. Bê nîkah bê ka heyvekê, du heyva, salekê, du sala di mektebê de li ser îş, li ser fabrîqê di mektebê de em ê bi hev re flortê bikin, em ê bi hev re xeber bidin, em ê hevdu bibînin bi telefonê, bi masaja, bi filan û bêvana, em ê bi hev re gezmaxê bikin, çine gera û destê xwe bidine hev. Ev eşqa wila ne eşqa, ev zina ye. Ev. Haram a. We hevdu qebûl kir, here bixwaze. Bi hevdu re bizewicin bi helalî. Dibê na wela. Telefona têra xwe xeber bidin biştexilin û bi hev re bigerin weke jin û mêra. Çênabê haram e guna. Ez ê weşanê bigirim gelî temaşevanan. Gelî temaşevan ez weşanê digirim. Yaw deriyê mêhvana vekiriya min mêhvan vekir navayê vekirî kî bişêne karê bişênê. Dibê însanê ku çû cenetê di cenetê de çend salî ne wê 33 salî bin. Ê kal û pîr jî bin hezar salî jî miribê di cenetê de wê bê 33 salî. Erê. Belê gelê temaşevanan em ê weşana xwe bigirin bimînin di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.